Îro civata me taybet bû bo hilbijartina serokê nûneratiyê. Piştî dema salekî mamosta Ebdulkerîm Mîranî dema wî temam bû, hilbijartinek çêbû. Me nûnerê nuh hilbijart û em ê civatên dê me tehdîd kiriye, em programê xwe û pêşerojê em ê çi karibin bikin ji bo xelkê xwe û miletê xwe. Em ê pêşerojê de van tişta biaxivin.